Şerê ku li taxa Şêx Meqsûd û Eşrefiyê hate meşandin rastî şerekî pir giran bû. Rast e 5 rojan ber xwe da ama tu hîs dikî sankî ev bû bi salan e ev şera ber xwe dide. Rastî yanî êrişî çetan li ser me, li ser şervanî wê derê, li ser vî gelê rastî pir giran bû. Yanî di destpêkê de tam tişt nîn bû. Agahî dan ku ino xilas e, ino şer nemaye ama me tedbîrî xwe girtibû ku em dizanin ku şer heye. Yanî ji ber ku çete ye û êrişkê ye. Dixwazibû Kurdan tunebûn bike, dixwazibû Şêx Meqsûd û Eşrefiyê derxe, dixwazibû dest li ser Şêx Meqsûd û Eşrefiyê ke, dixwazibû ku gelê Kurd qetil bike ku carekê de tunebûn bikin yanî me. Ama nikaribûn. Yanî çarî yanzdan de çarî yekê bibûrin. Çarî yekê de agahî dane me ku yanî êrîş heye bira heval tevgerandinî xwe bigerin ke çete êrîş kine. Hevalan xwe amade kir her kes mewzî xwe de bû. Ji ber ku çatişme du saetan çêbûbû destpêkê berxwedaniyê hevalan bû, serkeftinê hevalan bû. Piştre dîsa şer çêbûbû. Ew jî dîsa çatişme bû. Dîsa berxwedaniyê hevalan bû. Ev yê siyemîn e. Wisa çêdibe. Yê siyemîn de rastî pir berxweda bû. Destpêkê êrişî çetan li ser me saet 12:30 şev bû. Yê tê bîra min saet 12:30 bû. Em giştî bi mewzî xwe de bûn. Hemû hevalan mewzî xwe girtibû. Moralî hevalan me xweş wisa tev digerandin. Hevalan yanî ji xwe re diaxivî bûn wisa. Agahî hat ku çete derdorî wan e ku tedbîrî xwe bigirin. Hemû hevalan tedbîrî xwe girt. Hevalan biksî şixulandibû, bîsfing şixulandibûn. Di wê demê de keşfî wana derketibû. Keşfî wana ser me derket, dirûnê wana derketin ji ber ku nikanibûn ewna werin keşfî xwe dişandin. Ew keşfana jî ne yê wan e yê Tirkan e. Ji ber ku Tirkan va tişta dixwest. Di wê demê de ewna hatin, çete hatin me, wana ban dikir Allahu Ekber, me ban dikir berxwedan jiyan e. Hevalan biksî ser wana şixulandibû, ewna destpêkê nikanibûn derketiyane, ditirsiyan. Ban dikirin Allahu Ekber ama xwe veşartî bûn. Piştre wisa dema Keşfî wana derket, wana qilêşî xwe şixulat. Di wê demê de saet tam bû 1:20 deqe. Çatişma çam tam dest pê kir. Ewna hatin û me jî dest pê kiribû. Me bîksê xwe li hemberî wana şixuland. Tam vê demê de milî dîtir dar dihatin. Dema min li dîtir re dihatin ez çûm ji bo hevalê xwe mêze kim. Rokêtê xwe avêtin. Dema rokêt avêtin ez û çar hevalan em birîndar ketin. Yani teva min çar heval em birîndar ketin bi rokêtê. Piştî wê zatê me heval em çûn. Ji ber ku rê nîn bû rastî pir zor bû wisa bi birîndarî hevalan di wê şerî de Heval hev re alîkarî bûn, me xwe gihande hindî milî hevalê me dîtir, di bin keşfê de, di bin tangan de em bi rivê û me birînî xwe bi destî xwe girtî û em diçine û him milekî de jî xwe diparêzine. Em gihîştine gel hevalan tangî wana hatin. Em ketin milî hindir tangî wana hat, tangî xwe şixulandin. Zatê dîsa me hevalê xwe yê birîndar hemû rakirin û me berî xwe da xestê. Rewşa xestê destpêkê dema em ketnekê yanî ewna nîn bûn, dûr bûn, hevalan di xetê sifirê de yê yekemîn de bûn. Ama keşfî wana li ser xestê bû. Keşfî xwe, dirûnê xwe davêtin li xestê. Dixwastin hevalê ku xestê de tunebûn bikin ama nikanibûn. Ji ber ku heval û birîndar yanî him şervanê me û him birîndar û him gel hemî bin erd bûn. Me xistibûne qebûl ji bo ku kes tişt nebe. Yanî her çû zêde dibû. Keşfî wana zêde ewna nikanibû batiyana. Hemû keşf bû. Ew keşfa jî zate û xesta mehf kiribû. Herî dawî de Yanî zêde birîndarên me çêbûn. Me birîndar dan, me şehîd dan. Destpêkê şehîdekî me bi roj şehîd ketibû, pişra şehîd ziyad bû. Pişra şehîde hevaleke jin bû. Hevalê me hinekan ji ber ku nikanibû xwe bigihanda xestê, çalakî fedayî kiribûn. Xwe bombe xwe de teqandibûn. Yanî di vê mijarê de jî zatî piştî ku keşfî wana ser me de him dijixiliya tişkî sekinî roja duyemîn yê meyxesteyê de dîsa bi şev wisa ew bû. Tangî wana hatin. Saet tam wisa 5 bû wisa 6 ji ber ku saet gel me nîn bû tam ama dine tişkî ronahî bû. Tangî wana êrîşî ser me kirin. Bi tangî xwe li xesteyê nexweşxaneyê didan, li hevalan didan. Wana bi tang û bi hemû silehê xwe yê giran û ew çete jî nêzîkî çel, 45 hezar çete li hemberî 150 şervanê me li hemberî hev dibûn û dîsa jî bi me nikanibûn yanî dûr bûn. Di herî dawî de bi hevalan cara cara defiş dikirin çet dikirine bin tangê û mermî li cara didan ku wisa ku kanibûn ku tang mehf bikin. Ji ber ku ti şêwazekî dîtir nikaribûn hevalan. Bi tangê xwe ketibûne xestê, hevalan dîsa ew tanga fecirandibû bi cerê. Rastî wisa berxwedaniyeke pir mezin bû. Za ti mermî li ewê dabûn. Li gazê îçî xestê de gaz fecirî bû, di îçî xestê de gaz hemî li ser hevalan û ser gel de hatibû. Kemamedan hevalan tevgerandinî xwe girtin ji bo ku kes tişt nebe. Qasî ku wana li me dida, hevalê me jî li gor wê dijmin mehf dikirin. Yanî bi moralê hevalan dijmin mehf dibû. Hevalan keşf daxistibû, du keşf bû ya du bû ya sê bû sankî. Keşf dabûn, keşf daxistibûn, xistibûne xarê. Zatê herî dawî de ji ber ku zêde me birîndar da, xeste de cih nema, derman nema, cebxane kêm ma. Êrîşî erebeyê cebxanê jî kiribûn. Hevalan nikanibû xwe bigihanda hevalî nexweşxanê de, cebxane dihande nikanibûn. Yanî rastî bisa yanî bi zorekî de heval derbas bûn ama berxwedanî ya me bû, serkeftin ya me bû. Em ti carî nabêjin em bin bikevin, em her tim dijmin bin dixînin. Kesayeta heval gerîla rastî sa yanî şervaneke demî ku tu vî re didî distînî wisa moral dide, hezkirin dide te. Yanî ewqas em hevdira man ez û şehîd gerîla Yanî dihat meselen di telîmatan de, di tiştan de, di her demê de tevgerandinî wê, moralî wê, nêzikatî wê li hemberî hevalan, hezkirin dide hevalê jin, hevalê xort, bi giştiyan re hevaleke serkeftî bû. Rastî wisa çawa bêjim yanî hez dikir ku bi hevalan re bide bistîne, pir alîkarî hez dikir. Yanî rastî şehîd gerîla yanî mînakekî xwe ji hevalan re hiştibû. Yanî di mijarî her tiştî de. Pir hez dikir meselen behse yanî di dersî îdeolojî de, di dersî eskerî de pir hez dikir tev bigerê, nas bike. Pir hez dikir mesela bifikire ino ça mesela ev tiştî xwe bimeşîne, ev tiştî xwe sererast bike, ev rewşa çawa bibe. Yanî pirsî xwe parve dikir bi hevalan re. Rastî kesayeta Şehîd Gerîla rastî hevaleke yanî yanî her tim di dilê di dilê me de ye. Ti carî yanî ji balê me naçe. Ew jî û hemû şehîdê me jî. Yanî êrîşê ku wana çet yanî dixwastin ku li ser me bimeşînin, dixwastin ku wa civakê gelê me Kurd yek we derê Giştî tunebûn bikin. Yanî ew komî komînalî me ku wê derê hemû hevalê me wê derê hemû ew gelana ji ber ku ew çatişma ya ku du saetan çêbû hevalan ji ber ku serkeftin ya me bû dîlan girtibûn moral girtibûn dijmin li hemberî him hevalan şervanan û him bi li hemberî wek gelê civakê jî Îkrahî mezin kir. Dixwast ku carekê de wana safî bike. Destpêkê zatê êrîş li wana kiribû, agahî dabûn, gotibû heta zarokê ku umrê xwe rojek be, gotibû em ê şerjî kine, em ê bikujine. Yê civakê be yê kê be, gotibû em ê bikujine. Zatê destpêkê de êrîş li ser civakê kiribûn, li ser milet qetlîam çêdibûn, zarok dikuştin, jin dirivandin. Zilaman mesela her kes wisa. Ke dere digirtin wana meselen qetil dikirin. Xuya ye ku dixwazibûn azadiya jinê tunebûn bikin, dixwazibûn jinan tunebûn bikin, dixwazibûn ew gelê hemî tunebûn bikin ku tiştekî bi nevî kurdan tune be. Di vê gerdûnê de tiştekî ku ke dere bêjin kurd tune be, safî bikin. Ema ewna nikanin vî tiştî. Em ê berdewam bikin. Em her dîrokeke de jî rihê şehîdê me veşartîne. Di her dîrokekê de berxwedaniyek veşartiye. Em ê ser ver tiştî jî berdewam bikine. Her tim serkeftin ya me ye û him serkeftinê jî ji hevala re dixwazim. Yanî dixwazim heval ser vî tiştî berdewam bikin. Hîn pêşiya me şer heye. Em her tim jî amade ne. Her deqe û her sanî jî. Em ê berdewam bikine.